ye. Ez navdariyê dame hewcê xayîsa me. Rê bide min avno pêşiya min û negrin. Ez dixwazim Îsayê Nesretê bibînim. Rê bide min avno pêşiya min û negrin. Ez dixwazim Îsayê Nesretê bibînim. Ji Xwedê dûr dijîm nav emrê dinê de. Êdî ez nikarim pey xayîsa diçim. Rê bidine min avno pêşiya min û negrin. Ez dixwazim Îsayê Nesretê bibînim. Rê bidine min avno pêşiya min û negrin. Ez dixwazim Îsayê Nesretê bibînim. Westiya me zîdî nav gunê dinê de. Dixwazim hesabim bin perê Îsa de. Rê bidine min avno pêşiya min û negrin. Ez dixwazim Îsayê Nesretê bibînim. Rê bidine min avno pêşiya min û negrin. Ez dixwazim Îsayê Nesretê bibînim. Ez dixwazim Îsayê Nesretê bibînim. Gelî xwişk birayê hezkirî, şikir be rem kerema Xwedê re. Xwedê dîsa mecal da me wekî em bên ser xebera Xwedê bifikirin. Ez îro piştî Xudan xayê me Îsayê Nûranî wekî emir daye me, nemirin daye me, mizgînî daye me, nûra xwe daye me. Dixwazim şehadetiya bona mirinê, bona nemirinê bêjim. Çi ye mirin, çima însan dimire û çi dibe însan paşî mirinê, ku da diçe rihê îsên. Çimku em bihar dikin, hemû milet bihar dikin, wekî dimirin miriyê xwe verê dikin, dibê çu wê wira ber mîrê xwe şa be. Gelo ça dikarê însan bizanbê de wekî ew dinya dîwarê miriya dikarin şa bin. Em ça bizanbin gelî xwişk birakî dudilî nebin kîjane rêya rastiyê wekî dibe nemirinê. Çax em kitêba pîroz dixwînin, serê 13 de Îsa şagirtê xwe başqe top kir, tembiya hezkirinê dayê da, gelek şîret dayê da, tev nan ker kir xwar, tev vexwarin. Li serê 14 de em dixwînin ev ê xebera Xwedê de nivîsar e mizgîniya Yuhena serê 14. Bira dilê we neqilqile, Xwedê bihar kin û min jî bihar kin. Mala bavê min de gelek ciyê mayînê hene. Ez niha diçim we re cî hazir kim. Heger ez Heger wisa neba, min we re nedigot, gava ez herim û we re cî hazir kim, ez ê dîsa bêm û we bime cem xwe, wekî ez li ku me, hûn jî wê derê bin. Hûn riya wê hûn riya wê cî wê ku ez diçim dizanê de. Îsa gote şagirtê xwe wekî ez diçim we re cî hazir kim. Hûn dizanin de ez kuda diçim lê we re hê qenc e ez hekî herim. Wira şagirtê Îsa dibêje Xudan em nizanin tu kuda diçî. Em ça rê bizabin? Îsa gotê da Ez im rê, ez im rastî, ez im qiyametî. Şikir be Xudanê re. Riya xilasbûna rihê Îsê, riya xilasbûna rihê hemû mileta. Derî ku vekiriye Xudan xwayê me Îsa nû re bona temam miletan e. Çimku nivîsar e Xwedê Îsa ji wê dinyayê kir wekî kurê xwe tayê tenê da û her kesî ku bihariya xwe Îsa bîne heta hetayî bijî. Em dizanî Îsan ser vê dinê heta hetayî najî. Em temam merîne mêvan in. Rojê me ba Xwedê jimar tîne. Cara miletê me dibêje ser eniya meriyan nivîse, lê cem Xwedê nivîsar e. Ew roja em bûne Xwedê rih daye me. Xayê rihê me Xwedê ye, rih dide Xwedê û hildide Xwedê. Em çaxê kitêba Hob dixwînin, Îyob, Hob, wira mîrê xerab, mîrê cin dexesiyê dike bona Hob, Hob çimku hiş Xwedê dikir, Hob gura Xwedê dabû, Hod qencê Xwedê bû. Digot tê de wekî te dora wî girtiye, Hela dest xwe bide hebûna wî, te binê çiqa hebûn dayê de, te çiqa zar danê, ziret danê de. Kê dikarê nêzîkî hov be? Belê xebera Xwedê dibêje ekî Xwedê yar e eft neyar in. Kê dikarê? Îsa got porê serê we liblib jimartîne. Kê we dikeve ronaya çavê min dike. Nexwazil wan meriya wek îro pey qencê Xwedê yan qey pêxemberê Xwedê qey rastê Xwedê kirdarê Xwedê dikin. Çimku ewana xezeb û hêrsa Xwedê ser xwe de dînin. Çimku xayî Xwedanê me ser vê dinyayê û heta hetayê tenê Îsa ye. Gumana me ser rabûna miriya ye. Çaxê Xwedê Îsan xuliqat Adam Hewa em dixwînin kitêba pîroz de serê siya dewra nivîsare wekî mer nêzîk bû Û xapand xar ew berê ku Xwedê gotibû nexwe, bona zanîna qencê û xirabiyê. Lê mîrê cin xapand û gune hate dinê, nivîsare Kitêba Pîroz de wekî hemû merî gunekar in ji Adam de. Tine isa îsan cara dizanî çi miletê me de hene rêber wekî Heşiyan ne seriyan e, divê em berî Adem hebûne. Timam milet, timam topa dinê dibe em Adam yêva bûne, lê miletê me nezantiya xwe dibe em hebûne heqe miletek tune bî. Eva xalifandin e, eva kubarî ye, eva xwerazîbûn e, eva nezantî ye, hîmê wan xebera tune ne, lê hîmê ew xeberê ku em dibînin dibêjin Xweda xeberê xwe de nivîsar e. Pêxemberê Xwedê Mûsa pêxember pênc kitêbê xwe de ew ê rind dide nivîsarê bona çêkirina dinê, bona xuliqandina Îsê. Em dizanê wekî Xwedê Îsan xuliqandiye. Xwedê ev dinê topa dinê xuliqandiye. Xwedê tav û stêrk her tişt dayne. Hemû hikim daniye hatiye Xwedan re. Wisa jî mirin hate dinê. Lê çima Îsan îro dimire gelî xwişk-bira? Nivîsar e Kitêba Pîroz de heqê guna mirin e. Çaxê Îsan guna dike, ew ji Xwedê tê qetandinê. Çimku Xwedê me pîroz e, Xwedê me kamil e û nivîsar e wekî pê qanûnê, pê qanûnê, qanûna ku wisa Xwedan da Mûsa. Qanûn pê Mûsa hat, lê kerem û rastî pê Îsayê Nûranî, şikir be Xudan re. Xudan gelî xwişk bira paşî qanûnê çaxê cimeta Îsraîlê Misrê derket. Çaxê qeweteke mezin arîkarî dan Qomistanê re derbas kir. Ewr, ewrê spî, agir, şev derbas dikir, roj pêşiyan diçû. Ewna qeweta Xwedê, keremetê Xwedê dîtin 40 salî. Lê ewna biharî xebera Xwedê qebûl nekirin. Ji dest nebihariya xwe, bêîmaniya xwe Qomistanê ewna ketin tenê du merî ji Misirê derketin, ewna xilas bûn. Nivîsar e ew rihê ku wan dabû rihekî baş qebû. Îro lazim e wekî em xaxa jî bifikirin gelî xwişk bira çi rih me de heye. Îsa çû Samaryayê wekî danasînke xebera Xwedê, şagirtê wî wira qebûl nekirin xebera wî. Gotinê de got were em agir sevan de bibarînin. Ewana xebera te nabîn, lê Îsa got hûn nizanin hûn çi rihî ne. Ez nehatime meriya hinda kim. Ez hatime meriya bigerim ku nekara bîn xilas kim. Şikir be Rem kerema wî re. Xwestina Xudan xayê me, wekî hemû îsan xilas be, hemû merî vegere, gunehkariya xwe nas ke, bêîmaniya xwe nas ke, ji emelê xwe yê xirab vegere, bexşandina guna bistîne, afûbûna guna bistîne, pêşkêşa Xwedê ye mezin bistîne, nûra xwe Xwedê bistîne, Rihê Pîroz, wekî nav rihê wan de û rastçe ku Îsa haniye dinê, miyaser ke îsan bikaribe bi qewata Rihê Pîroz, bi xwestin û qewata Xudan xayê me, ne ku bijî ça ew dixwaze, bijî ça Xudan xayê me dixwaze, bijî ça xebera Xwedê dibêje. Çimku Îsa got xazil wana, Kê xebera min dibihîn û pêk dînin. Îro jî ew mecal Xwedê daye me, Mizgîniya Îsa kerema Xwedê dibêje, serê çarda me xwend, Îsa got, Xwedê bihar kin û min jî bihar kin. Mala bavê min de cî gelek hene. Ez diçim we re cî çêkim, ez bêm ez ê we bime cem xwe. Îsanê ku ser vê dinê dijî rojekî gerekî mêvanê mirinê be. Û mirin derê hemr kes nikare pêşiya mirinê bigire. Gelek cara miletê me dibêje mirinekî rew pê nabe. Yek dimire dibê wele ço rema Xwedê hate ser. Lê rema Xwedê gelî xwişk bira tê ser Îsên pê rem kerema Îsayê nûranî. Îsa got kê bihariya xwe min bîne ew namire. Kê qebûl ke mizgîniya min ew namire emrê heta hetayê wê bistîne. Çimku xaxa Îsa nemirin e. Xebera Xwedê jî nemirin e. Xebera Xwedê me re vedike kerema Îsa bihariyê. Ewa kerem e ji Xwedê de. Şikir be Xudan xuliqdarê me. Şagirtê wî pirs danê, got, Bav nîşa meke, bes e. Got dê da Fîlîp got, Ez heqa sal tev te me, sê sal nîva şagirtê xwe hîm kir. Te kê ez dîtim, bav dît. Ez bavê xwe yek im, tu ça dibêjî bav nîşa min ke? Min xebera bavê xwe yanî gurra bavê xwe kir ser vê dinyayê. Min qirara bavê xwe hanî sêrî. Xwedê ji dilqê xwe kurê xwe şand. Xwedê ew mecal çêkiriye. Û tune bû êdî derî, tune bû êdî qurban, tune bû êdî xûn, wekî bikaribe afûbûna guna bida Îsên. Xûna Kurê Xwedê Îsayê Nûranî tenê dikarê bibexşîne. Nivîsara Şayî Pêxember de wekî gunê we bîna xûnê bin, wekî hûn vegerin ji emelê xirab, ez ê bîna berfê spî kim. Xwedê dibêje xebera xwe de, lê wekî vegerin, ji nebihariyê vegerin, bihar kin, qebûl kin û pey wî herin. Îsa got, Kê peyê me bê, ez ku bim, hûn ê ji wira bin. Vira çaxê Îsa em dixwînin dibê, Min hev tişta we re negot, çimku ez teva we bûm. Çaxê ew tev wan bû, ewî ew xwayî dikirin, lê çaxê çû, ewî soz da wan. Got, Ez we êtîm nahêlim. Ez şah em çaxê dixwînin xebera Yûhenna 16 da nivîsar e. Min serê serî de ev tişt we re negotin. Çimkî ez tevî we bûm. Lê niha ez diçim cem wî kê we şandime. Îsa gote şagirtê xwe. Ewna mane ecêbmayî. Ewna dixwastin tev Îsa bimana, Îsa ba wan bima. Îsa keremetê mezin dikirin, mirî radikirin, nexweş qenc dikirin. Çavê kora vedikir. Ecêb bû, kere cemaet elalet gelek pey diçû. Deng timam wê dinyayê bela bû qurna yekê de. Wekî merîk heye ser wê dinyayê. Wekî miriya radike, kî nexweşa qenc dike, bagerê dest sekinandinê, hikme hatiye wî re dayinê. Axirê hemû xwestina xwe sarê xwe re hîm kir, şagirtê xwe re got hemû hikim min re hatiye dayinê, erdê û esmên bin erdê, gelî xwişk birayê min. Ewî kilîta mirinê jî hilda. Ew kete cehenemê, ewî kilîta. Mirinê ji yê mirinê ser hemkê mirinê ser Îsên hebû hilda. Mîrê cina got hate ba min, hekmê wî ser min tune. Çimku Îsa da tu gune tune bû, ew bê gune bû. Ew ji Xwedê de hatibû, ew kerema ji Xwedê dabû. Tenê ew dikarê Îsên guna afbûnê bide. Tenê ew dikarê mirin mirin alt kiriye. Çimku ewî gote şagirtê xwe çend cara ser hînkirina xwe digot ez diçime Urşelîmê. Wê min bigirin, wê min bizêrînin. Wê min bine destê nebihara, wê min bine destê Romiya pûtpariza, wê min bikujin, wê min bizêrînin, wê min xaç kin. Lê roja siya ez ê qiyametiyê biştînim. Gelê xwişk bira, ez bihar dikim wekî we timama bihîstiye bona rabûna miriya bona qiyametiya Îsa, ew rast e. Îsa ji mirinê rabû, şagirtê xwe hate xuyanê. Ew tembî dane şagirtê xwe ku ew pêna Padîşatiya Esmana gotibû. Gelek cure cure mesela tev xeber do lazim bû îro wekî em Kitêba Pîroz ehne nekin. Kitêba Pîroz hiş pê kin ew xeber ji Xwedê de hatiye. Ewa rehma Xwedê ye, hizkirina Xwedê ye. Îro jî ew derî me re vebûye. Şikir be Xwedê re. Gundê me de îro camêrek çû rehma Xwedê. Dihate civînê sazbendiyê dikir, kilam digotin, pesnê Xwedê dida. Û şekrê wî hebû, nexweş bû. Êvarê te qolayî dibe, teva neferê xwe, teva birayê xwe, teva camê re wira nef dua dikin. Halê wî zaf xirab e. Lê de pesnê Xwedê din tevê hev hev dibexşînin, ber Xwedê dua dikin Xudan we bihîstiye belkî kerema Xwedê de kitêba Xwedê de nivîsar e. Ber Golgotayê çaxê Îsa xaç kirin du heb. Tev xaç kiribûn. Yek semilê rastê yek semilê çepê. Yekê digotê de yekê tu kurê Xwedê yî. De xwe xilas ke me jî xilas ke. Yê dinê digot tu Xwedê nartisî. Em bona gunê xwe têne xaçkirinê. Em bona gunê xwe cezayê xwe dikişînin. Lê evî bê gune ye. Gotê de got Îsa padşatiya xwe de wekî tê Min bîne bîra xwe. Îsa Golgotayê ser xaç wan êşa da. Wan ceribandin û birîn nida wan qara qara cimetê de kî digot peya be em ê bihar kin wekî tu kurê Xwedê yî. Peya nebû û gote wî meriyê ku kêlekê xaçkirî ew ê da gote got îro tê teva min cinetê bî. Ew ê wê deqê rihê xwe da û Xudan xayê me gotê de got tê teva min cinetê de bû. Tenê Îsa hikmê wî heye. Îsên bibe cinetê. Çimku ewî ew derî vekir. Ewî me serê çarda de xwend wekî ez im derî, ez im rê, ez im rastî. Êdî tune rastîke başqe. Rastîk tenê heye mala Xwedê ji Xwedê de hatiye. Ew ji kerema Îsa tê. Şikir be Xudan re. Hewa camêrî jî gundiyê me dua dike tev neferê xwe siheta sisiya qolayî dibe. Hev dibexşînin da hev dua dikin. Xwedê rehî hildide. Niha wê îro sibê belkî biherin du roja wê ser bigirîn, sê roja esamê de wênekî bişewitin, gelo dikine qareqar, gazî mirî kin, lê em bihar dikin, mirî ranabin. Mirî ku derket qalbê wî dimîne, rihê wî derdikeve diçe ba xuliqdarê xwe yê ku Îsa qebûl kiriye. Yê ku gazî Îsa ke rojê axiriyê nivîsar e. Ew ê xilas be. Îro gelek Gazî dikin ê de. Ber mirinê gazî kin wê xilas bin. Wekî bihar kin ew gunekar in û bihar kin wekî Îsa ye rastî. Îsa dikarê tenê guna bibexşîne. Xûna wî tenê dikarê guna afû ke. Wekî rihê xwe ji agirê tê xilas in. Gelî xwişk birayê min. Îro rema lez dîsa ev dibêjim wekî em şa dibin ne ku bona mirinê. Em şa dibin wekî berî mirinê. Gazî Îsa kin. Berî mirinê Îsa qebûl kin. Berî mirinê xuliqdarê xwe nas kin. Xayê xwe nas kin. Yê ke ew xuliqandiye, cefa dîtiye, derî vekiriye, rê daye pêşiya me. Ew rê, rêya rastiyê Îsa got ez xaxa me. Şikir be Xwedê re. Şagirtê wî dîsa pirs danê da. Got em ça bizanbinê? Got ez we, we re rast dibêjim. Min we re xwend xebera Xwedê. Min ser Serê serî de ew tişt we re negotin, çimkî ez tevê we bûm. Îsa serê şanzda Yûhenna xebera çara de dibêje, Ew tevan bû, ewî ew xayî dikirin, lê çaxê çû got ez ekê herim, ez we êtîm nahêrim. Ez ê Rihê Pîroz we re bişînim. Hûn Urşelîmê de bimînin. Ew ê bê xebera min têke bîra we. Ew ê bê sirra mizgîniyê we de veke. Ew ê qewatê bide we, hûn ê bibine şadê min. Gelê xûşk bira. Îsanê ku bihariya xwe Xwedê dîne, yanê îsanê ku bihariya xwe kurê Xwedê dîne Îsayê Nûranî, ew ese gerekî bihariyê ji bixwaze ji Xwedanê me, xweyê me, çimku Îsa got, nivîsar e. Yûhena çaxê Îsa dît Rehê Pîroz hat ser peya bû, got, Xwedan gotibê de wekî tu kîjanê bibînî. Wekî Rihê Pîroz bîna kevotkê tê ser wan disene ew e ku pêşkêşê Rihê Pîroz de, ew e ku pê Rihê Pîroz wê binxêve. Ez pê avê we dinxêm bona tobekirinê afûbûna guna, lê ew ê pê agir û pê Rihê Pîroz we binxêve. Lazim e wekî îro cimeta me jî, cimeta dengê Mizgîniya Îsa dibihî, bihariya xwe xebera Xwedê bûne, tîbûna ruhanî cem vebe, vebe kerem û emrê Îsayê nûranî. Wekî bi qewata Rihê Pîroz birije ser û dilê wan a bê guhastinê, fikran bê nûkirinê, çimku em xwe xwe nikarin xwe biguhêzin. Em nikarin zarê xwe biguhêzin. Gelek îsanê vê dinyayê em xwe xwe jî zarê xwe didine xwendinê, zarê xwe hîm dikin, diçine şikolê, diçine paşê hîm dibin, hinek gelek merîne sewrax derkevin. Lew meriyê sewrax jî dimirin. Lew meriyê sewrax jî şaşiyê wan hene. Lew meriyê dewletî jî wê bimirin. Gelo kê dikarê nemire? Lema xebera Îsayê Nûranî bona rihê me ye, bona xilasbûna rihê me ye. Îsa got wekî hûn dinê timam qazanc kin û rihê xwe hinda kin çi feyde? Îro ev mizgîna ku tê gotinê gelê xwişk birayê min e hezkirî, bona rihê min û we ne. Îro ez bihar im wekî rihê min xilasî bûye, xilasî Îsa ye. Çimku ez dijîm bi gumana ser Xwedê. Ez dijîm û çavê min hatina wî ye. Çavê min ew ê rojê ye wekî nişkê we ez jî ji vê dinyê herim. Wekî ez bêguman ninim, bêîman ninim, îmana min heye, baweriya min ji Xwedanê min heye, rehê Xwedê me dane, kerema Xwedê ser me ye. Kê dikarê de gelî xweş birê ewî dilê Îsên de dexe, kê ku dilê xwe Îsa qebûl ke ça xweyê xwe, Xwedanê xwe. Îsa peymana nû girê da. Got eva peymana nû ye bi xûna min bona afûbûna gunahiştinê. Lema Îsên Îsan gerekî gunê xwe bihêle. Îsan gerekî vegere. Wekî ew pêşkêşa mezin bi xebata Rihê Pîroz bistîne, qewatê bistîne. Wekî hikmê wî hebe ser qalbê wî, ser binyata wî kem, ser xeysetê wî kem. Ne ku fikrê xwe bike, qey xwestina xwe bike. Lê xwestina Xwedê emrê Xwedê bike. Emrê Xwedê jî pîroziya me ye. Heke em pîroziyê de bijîn, yanî Îsa de bijîn, yanî xebera Xwedê de bijîn, yanî xwestina xwe nekin lê xwestina Xwedan bikin. Gelî xwişwir, çaxê em kitêbê dixwînin karê şandiya serê pêşiyê de dîsa gelek keremet çaxê Îsa kir, Lûqa wira dinivîse. Wekî çaxê ji mirinê rabû 40 rojî tev şagirtê xwe xeber da. 40 rojî wan re bona padşatiya esman xeber da. Ewna êdî dudilî nedibûn wekî Îsa kurê Xwedê ye. Ewna dudilî nedibûn wekî Îsa hikmê wî ser mirinê heye. Ewna 40 rojî rastî dihatin nan dixwarin tev hev. Dest didanê da. Pê re şiro vedikir gelî xwişk bira. Û wan re got Orşelîmê dûr nekevin. Wekî hûn ê rihê pîroz bistînin, qewatê bistînin hûn ê bibine şadê min Orşelîmê, Samaryayê heta ku tazbûna dinê. Îro ew ram kerema Xwedê ew mizgînî guhê dilê me re jî vebû. Em jî dicedînin wekî ser vê dinyayê bijîn ew ê mizgînî de. Bicedînin rastiya Xwedê diherin. Hekî rihê me jî agirî xilas be. Isa jî rica dikin Xwedanê xwe re. Hekî miletê me were remê ji hikmê mirinê û guna û cina xilas ke. Padşa xwe padşatiya esman de werke. Eva jî mecaleke gelî xwişk bira wekî me dîsa bihîst wekî Îsa hatiye me xilas ke ji agirê dojê. Îsa hatiye me azad ke ji gunê me. Em gunekar in. Me xwend xebera Xwedê dibêje heqê guna mirin e. Pêşkêşa Xwedê emrê heta hetayê pê Îsayê nûranî. Gelek merî emelê qenc dikin dibe be me gelek qencî kiriye. Yekî pê qencî merî xilas be gelî xwişk bira heksene ew merî dewletî zev qencî dikin wê xilas bin kesî qe xilas nabin. Lê Îsa got hebûna meriya meriya xilas nake. Heşê meriya aqil serê meriya meriya xilas nake. Xazil wana kê xebera min dibihî û pêk dîne. Îro lazim e wekî mizgîna Îsa Nûranî hûn jî gelî xwişk û birayê delal, gelî guhdarê ezîz, hemû zilamê ku dibihî, hemû qebîlê ku dibihîn, hemû kurmancê ku dibihîn, kurdê ku dibihîn wekî Îsa derî vekiriye ew e deriyê xilasbûnê. Ew e padşayê erd û esmana. Ew e wekî got ez ê bêm dîsa mîr û dêna xwarinê çiqa şer dew dibin, Îsa got tev hev nebin. Ewana gerek bibin. Milet wê rabe ber milet. Gelek nexweşî wê hebin îro em dibînin hene. Tê sêrî xebera Xudan zûtirê. Îsa îro civîna xwe hazir dike. Îsa wan ceribandina dixwaze em nêzîkî wî bin. Em bihariya xwe gumana xwe dane ser wî, ji wî agirî xilas bin. Şikir be Xwedê re. Gelî xwişk-bira, ez dixwazim tev we dua kim. Dua kim wekî Rihê Xwedê. Ew kerema Îsa nav me, miletê me de, cimeta me de, xwişk û birayê me de, dijminê me jî bira neçin agirê dojê neşewtin. Gelê xwişk-bira, Îsa nizanê çi dike. Îsa ser xaç çaxê dihate xaçkirinê û zêrandinê, got bavo bibexşîne ew nizanin çi dikin. Îro jî ew xebera wî hikmê wî heye. Wekî bibexşîne hemû meriya, kê bihar ke kê vegere. Şikir be bona rem kerema Xwedê. Em pesnê wî bidin, razî bin bona wê mizgîniyê. Şikirî te re be Xuliqdar xayê me Îsa Nûranî. Ez te razî me bona vê mecalê. Ez te razî me bona emrê heta hetayî wekî tu xaxa emrê heta hetayî. Razî me bona pêşkêşa Rihê Pîroz, ew tîbûna Rihê Pîroz rica dikim. Da miletê me de wekî tu vekî Xudanê min. Her kesê ku îro dengê mizgîniya te dibî, xebera te kamil dixwîne, rica dikim Xuliqdarê min, wekî gumana xwe dane ser te. Dudilî nebin, çimku mîrê cin hatiye hindake lê tu me xilas dikî, şikir be te re. Emrê me sa ji zarokê me sa ji xwişk û birayê me. Ez rica dikim li pesê me kerem û rehma te bona hatina xwe xwayî ke. Bona navê xwe yê pîroz bide ber bexşa cefayê xwe Xuliqdarê min, Xwayê min, Bavê Kur, Rehê Pîroz. Halêlûya. Amîn. Îsa mirin bin dest kir, rêya cinetê vekir. Logo nekare tu bêje, derd û kulê xwe birêje. Îsa çûye ser xaçê qebûl ke, Mesê me zaf hez dike, bawer dike, tenê xûna Îsa me azad ke. Xerîbî kes nikare te xilas ke. Îsa çûye ser xaçê qebûl ke. Mesê me zaf hez dike, bawer ke. Tenê xûna Îsa me azad ke. Xerîbî kes nikare te xilas ke. Destê xwe bilind kir, got bav jî temam kir. Bibexşîne tu wana, gunê wan pir giran e. Îsa çûye ser xaçê qebûl ke, Mesê me zaf hez dike, bawer ke. Tenê xûna Îsa me azad ke. Xerîbî kes nikare te xelas ke. Îsa çûye ser xaçê qebûl ke. Mesîh me zaf hez dike bawer ke. Tenê xûna Îsa me azad ke. Xerîbî kes nikare te xelas ke. Edlayê xwişk û birayê şîren, şikir navê Xwedan re bona îro jî wekî Xwedê pê duayê Xwedê wekî em heta roja îro jî dijîn, şikir navê Xwedê re. Ez dixwazim bi xebera Xwedê we re bêjim wekî berî her tiştekî Xwedê em kifş kiribûn wekî îro em zarê Xwedê ne û em nava guna de mirîbûn lê Xwedê emir daye me xwişk û birayê şîrin. Û ez dixwazim wekî ji min dest pê kirî em ber Xwedê rast qulix kin û şikirbûnê bidine navê Xwedê û ew çi wekî Xwedê seva me ezmana de hazir kiriye wekî em hêja bin, hana Xwedê hat wekî tevî Xwedê têkevine ezmana xwişk û birayê şîrin. Ez ê bixwînim Êfêsiya serê yekê rêza çara pênca. Berî efrendana dinyayê Xwedê yektiya xwe de em bijartin, wekî em pîroz û pîroz û bêqisûr bin, li ber wî hezkirinê de bijîn. Ewî em pêş de kifş kiribûn, çawa li çawa li qerara wî xweş hat ku me bi destê Îsa Mesîh bikişîne pêsîra xwe. Dinêrin xwişk û birayê şîrin, berî hemû tiştî Xwedê em kifş kiribûn, wekî roja îro bi destê xwe me bikişîne pêsîra xwe, bi destê Îsa Mesîh. Em me Kitêba Pîroz gelek cî xwendiye, ez nixwazim wan ciya bixwînim, lê ez dixwazim wekî em gişt bîr bînin wan ciya. Tê bîra we hana Hovsêp bi destê birê xwe hate firotanê welatê Yêgîptosê lê Xwedan pê re bû û Hovsêp em zanin wekî timê gazê Xwedê dikir. Rast e nivîsar nîne wekî Hovsêp dua dikir lê em zanin wekî Hovsêp isa şîretkirî bû wekî xebera Xwedê xwey dikir û isa jî dua dikir wekî Xwedan lê xwey ke. Û çi cure qezî wekî hatine serê Hovsêp, xaxa nava hemû tiştî de amin ma xwişk û birayê şîrin. Lê berî her tiştî ez dixwazim we re bîr bînim, hana Hovsêp xewn didîtin, Hovsêp birê xwe re gilî dikir, bavê xwe re gilî dikir, bavê digot çi tu dixwazî bêjî pê xewnê te wekî ez, diya te û her 12 birê te em gotî ber te tadin. Herke xewn têne bîra we, xwe xwe gilî dikir, digot ez min Xwedê min re nîşan kir çawekî hîv, min xewn dît çawekî hîv û stêrk hîv tev û stêrk gişt ber min ta didan. Û wisa jî digot wekî ça ez dibînim hana genim dirûnê wekî ew gurzê gênim ber gurzê min gişkî ta didan. Lê em dibînin pera hana wekî birê xwe firotin û ew tişta hate sêrî. Em bi vê yekê fehm dikin wekî Hovsêp em bêjin bi yalê Xwedê de berî hemû tiştî ça jibartî bû, ça wekî Xwedê seva me dinivîse. Û xwişk û birayê şîrin isa jî seva em bivînin seva Sêtrak, Mîsak, Abêdnakov, seva Danêl wekî aqa merî çûne Babîlonê ça girtî lê nava wana de xwe ew ê padşa hema ew zarokana jibartin û me em dixwînin wekî wan zara. Xwerekê wan cihila xwerekê padşê nedixwar ji textê padşê nedixwar çimkî digot ew ne temiz e û bona qerarê me çi wekî Mûsa pêxember me re nivîsiye ewa heram tê hesabê. Lê wana tenê nan dixwar û hê kok hê kok dibûn, hê bedew dibûn, hê rengê wan baş dibû wekî seva ber padşê bisenin. Û em em isa jî dixwînin wekî Xwedê çiqa gele alîkarî da wan. Xwişk û birayê şîrin. Ez ê cîkî jî bixwînim û pê re dixwazim şadedîkê jî ji emrê xwe bidim seva me gişka wekî Xwedan me hê qewîn ke nava xebera xwe de. Dixwînim Yêfêsya serê duda rêza çara pênca. Li Xwedayê ku xwe yê rema dewlemand de bi hezkirina xwe yê mezin bi kinîjiya em hezkirin, gava em hê ji dest neheqiyê xwe hê dest neheqiyê xwe mirî bûn, ewî tevî Mesîh em sax kirin, bi kerema bi keremê hûn xilasbûyîne. Dinêrin xwişk û birayê şîrin. Nivîsare divê hana hûn nava gunayê xwe de mirî bûn, nava neheqiyê xwe de hûn mirî bûn, lê Xwedê pê destê Îsa em xilas kirin. Em loma jî gotî ew çi wekî Xwedan seva me kiriye, Xwedê kurê xwe yê tayê tenê seva me şandiye. Û kurê Xwedê seva me rabû ser xaçê, gunê me hilda ser xwe û hate zêrandinê û bi hev rez qayîl bû wekî ser xaçê emrê xwe de wekî îro emrê me hebe xwişk û birayê şîrin. Û Xweda nisa jî ji me dixwaze wekî em kitêba pîroz bixwînin, wekî em duayê xwe de qewîn qedîm bin, wekî em bi rojiya û bi dua masa ber Xwedê rast qulix bikin. Ew çi wekî Xwedê nivîsiye vê kitêbê de hemû tiştî xwe kin bona xwe, wekî guna nekin, çi wekî Xudan me re daye bi destê Mûsa pêxember, ber re jî Îsa hat, Îsa dibêje ez nehatim wekî qanûnê xirab kim, lê ez hatime wekî qanûnê hê hê qewîn kim. Û em dixwînin wekî xebera Xwedê de me re dibêje wekî bira hezkirina we hebe, bira baweriya we hebe, wisa jî wekî em temiz bijîn ber Xwedê guna nekin, wekî hana Îsa tê em hazir bin, em hêja bin tevî Îsa tê kevine erzmana xwişk û birayê şîrin. Bona wî tiştî wekî min dixwast bigota berî her tiştekî wekî Xwedê em idî jibartibûn çimkî min xwe ne berî efrendara dinyayê Xwedê Yektiya wî de em jibartibûn, em bijartin. Binêrin, Xwedê em jibartin berî efrendara dinyayê de. Em seva Xwedê roja îro wekî xebera Xwedê gihîştiye me, Xwedê rehma xwe kiriye wekî me Xudan qebûl kiriye ça xilaskarê me, wisa jî me, zarê me, neferê me û em gotî Çi wekî Xwedê seva me kiriye em gotî bicedin wekî rast ber Xwedan bijîn xwişk û birayê şîrin. Ez dixwazim şehadetîkê bidime we. Hana ez zar bûme, teze bûme, gelekî qolayî bêkêf bûme û doxdira qe Çasa hûs nedane wekî diqeme emrê min heve diqeme ez bijîm lê pê gilîkirina hevalê bavê xwe ez gilî dikim çimkî dê bavê min behsa wir min re gilî nekirine û hevalê bavê min digo me bihîst wekî tu ji balîçê anîne mal wekî doxdir hûsê nadine te û em hatin te bivînin got tu ser sêxanekê dabûne paldanê çimkî doxdira gotibû wekî gotî cêwî hişk ve. Got ti ser sêxanekê dabûne paldanê û marlek şandibûne ser çavê te, wekî hûn zanin Ermenistanê çiqa germ e, ez xwe xwe yê şaîra re mezin im, Nalbandyanê, wekî seva mêş ser min rûnenên û ça bê ça gotina wan digot deqe deqe hiviyê bûn çika tê kengê ruhê xwe bidî got çimkî ancax dihate kifşê wekî bîn ber te heye. Lê îro ça hûn divînin xwişk û birayê şîrin ez niha xebera Xwedê we re xeber dim şikir navê Xwedê re ewa kerema Xwedê ye ça me xwend wekî em nava guna de mirî bûn lê Xwedê me re kerem kir. Û em zanin wekî nivîsara Xwedan dibêje bende bi gunê tê vê dinyayê xwişk û birayê şîrin. Lê rehma Xwedê, şîrina Xwedê, hezkirina Xwedê, Xwedê me temiz dike. Xwedê îro ew mecal daye wekî me Xwedan nas kiriye. Ne kitê me nas kiriye ew li Xwedê em dîtine. Xwedê nava guna em derxistine. Xwedê rex me re derbas bê emir daye me. Çimkî îro gele merî hene vê dinyayê de wekî xebera Xwedê dipên lê qebûl nakin dilê xwe de. Dilê xwe dikine kevir ber Xwedan. Lê şikir navê Xwedê wekî Xwedê xebera Xwedê kete nava dilê me û emrê me ber Xwedê çêbû xwişk û birayê şîret. Wisa jî ez dixwazim bêjim wekî derbas bûn sal û şikir navê Xwedê Xwedê emir daye min û hana bende dive Xwedênas hîngê wan tişta fehm dike xwişk û birayê şîrin. Ya na hana bêbahar dişirmîş dibin divên bextê wî anî nemir. Yanê xêr bendê di nêsa girê didin. Tê bîra min birakî me min Saranskê biratiyê de dîtiye dêmek xaxa ji qatê hefta heşta hana mala çêdikin malê deheqatî jor da ketiye nişkêva û got serê wî isa şikestibû wekî gi mejiyê wî got ha pê desta top kirin kirine ser serê wî û biribûne balîçê mixaxa ew bira dîtiye ha gi serê wî ha gi operatsî kiriye gi qelaştî dirûtî lê xaxa ew şehadetî dida xaxa dida û xaxa xebera Xwedê gilî dikir û xaxa ber Xwedê qulix dike roja îro jî tevî zarê xwe tevî neferê xwe û got ew bendê wekî pê re dixeftin zanibûn wekî xaxa Xwedê nase digotin wekî pey vî tiştî re xaxa sax bimîne em ê Xwedan bihar bikin. Lê hana wekî pê re xaxa gotibû şehadetî dida digot lê binêrin Xwedan ez xwe kirim wan benda digot wekî sane tu bextê te anî ça û riz dibêjin udaçna û pal. Em bêjin wî cureyê ez nikarim êzdîkî tercüme kim udaçna û pal lê gelekê min fehm bikin xwişk û birayê şîrin bendê vê dinê sa dişirmîş dibin. Lê em xebera Xwedê zanin û em fehm dikin em zanin wekî Xwedê me xwey dike. Lê îro gele cî heye wekî em ji Xwedê tişta dixwazin her xebatê de be her riya me de wekî her rêva afto xirab dibe yanê xebat nayê sêrî em diqeme dilê xwe bikin em bêjin çi raha bû belkî ez biçiyama belkî ji xula min rind biya rast biya lê Xwedê me wan riya xwe dike wê bê wede wekî em ê fehm bikin Xwedê me re nîşan ke wekî Xwedê çi re îzin neda wekî ew tişt bata sêrî. Xwedê çi re îzin neda wekî em wê rê de biçiyana û çi qa cî Xwedê em xwe kirine xwişk û birayê şîrin. Bira dua Xwedê ser we gişta ve hûn gelek zanin wekî ez seva zara xwe jî bêjim çar zarê min in du kur du qîz kurê min ê çûçik bi sixaliya dox dira naga nikare rê here lê baweriya me heye wekî Xwedanê rehma xwe bike û ew zara wê rê heye. Baweriya min qewîn ser wê tiştî ye û ez zanim wekî gelek jî bona me dua dikin seva wê zarê dua dikin çimkî me birê Tîtal Tambovê hatibû cem me mêvan cara pêşî em dîtin car zara min didît got ay birê min em me cara pêşî em hev divînin me hev nas nedikir lê me seva vê zarê dua dikir şikir navê Xwedê re. Wisa jî em seva zarê gişka dua dikin, seva xwişk û bira dua dikin, seva nexweşa dua dikin xwişk û birayê şîrin. Bira Xwedê qewatê bide we. Kê wekî ketiye bira Xwedan bilind ke. Kê wekî sist bûye bira Xwedan alîkariyê bidê da. Wekî em çi wekî Xwedê seva me kiriye, çi qîmet wekî seva me hatiye dayîn xûna Xwedanê pîroz, seva me hatiye rêtin wekî emrê me heve, werên em ewî qîmetî qewîn bigirin xwişk û birayê şîrin. Û zara min jî hana me dibire gelek cem do gele cem doxdira wekî gele dibire cem doxdira doxdirê başqe şeherê başqe gele ca min gerandiye sa jî biriye Gêrmanyayê du sal sê meha jî em wir bûne me wir jî doxdirtî stendiye û gelek doxdir jî rastî me hatine yê wekî digotin tu tu fehm dikî wekî destê te tine ve ew destê ça şîn ve lê baweriya min issa ser xebera Xwedê hebû min digot Xwedê merî xuliqandiye wekî Xwedê bixwaze dest wê şîn ve. Şikir navê Xwedê re xwişk û birayê şîrin. Çimkî Xwedê em jibartine. Hê em nebûbûn lê Xwedê seva me edî Xwedê zanibû wekî filan merî heve wê xebera wî qebûl ke û wisa jî Xwedê dixwaze wekî gişt cimhet tobe bikin û gişt herne heta hetayê bijîn tevî Xwedan xwişk û birayê şîrin. Û ez cara dida nediçûme cem doxdirê sa. Min digot ez nayême cem te çimkî bariya min ser Xwedê heye tu isa xeber nadî ça wekî Xwedê xeber dide. Lê doxdireke me jî hebû gelek ça nêvrolik isa hana ez diçûme cem min pirs dikir min digot lê wê ça ve tu divînî seva gede wê ça ve wê pêş de çûyîn çi cûre ye tu divînî xwe xwe bera gûşkê rûniştî bû a ezman didîtin digot tenê ew zane. Em çi karin dikin? Û ça dilê min wê ve hê girêdayî bû, min xebera Xwebidê jî jê re digo. Andrûşî Kaxa jî sê zimana xeber dide. Hin ûriskî jî digo, digo, Şikir navê Xwedê re, Xwedê min qenc ke, Xwedê min xilas ke. Em bêjin şikir navê Xwedê re, xwişk û birayê şîrin. Rema Xwedê mezin e. Rast e hene tişt wekî em gelek dua dikin, em hiviyê disekinin, em dibêjin Xudan tu ev salek e, du sal e cawa vê duayê me nadî. Em zanin hemû tişt dest te ye, tu ça wekî dilê te bixwaze nava deqekê de, nava varkiyanekê, sîkûndekê de ew pirsayê safî ve. Lê Xwedan hê dihêle herk me dicêrbîne. Herk Elahê pê wê manê me qenc dike dilê me em bêjin diqeme hokseke merîkî heye xwe xwe timê duayê xwe de qewîn dike û gele car bê em karin şehadetiyê jî bidin wekî pirsa me hatiye safîkirin duayê me ber Xwedê hindik bûye xwişk û birayê şîrin. Diqeme Xwedê îzin dide Elahê wede dide wekî em hê gelek dua bikin. Hê gele rûmeta Xwedê bigerin, bira navê wî pîroz be. Lê em zanibin wekî em çi jî heve birasa jî yê xirab zanibe wekî jibartina me Xwedan e, wekî em Xwedan hez dikin, wekî em sist in jî yay Xwedê ne, qewîn in jî yê Xwedê ne, problemê me hene jî gumana me Xwedê ye. Seva her tiştî em bêjin şikir navê Xwedê re xwişk û birayê şîrin. Werin em tevev duakê bikin, em şikirbûnê bidine navê Xwedê. Wisa jî em mij Xwedan bixwazin bira çiqa nexweş hene, seva nexweşa, seva zarê çûçik kê wekî nexweş in, kê wekî îro hewceyê Xwedê ye, kê wekî îro ij Xwedê hiviyê ye Xwedê tiştekî alîkariyê cawa Hokseke wî jî bide, em dua bikin, em gazî Xwedan kin, şikirbûnê bidine navê Xwedan û em bêjine Xwedan, em bêjin hemû tiştî tu zanî, çimkî Xwedê dil'ê ene nedike û divê hê te çok neda ez zanim tu hewceyî çi yî. Şikir navê Xwedê re em dua bikin xwişk û birayê şîrin. Alêlûya şikir navê te re Bavê me yê ezman û Efrendarê erd û ezmên em ji te gelekî razî ne Xudan bona îro wekî te ev mecala daye wekî isa jî vî cureyê online civîn têne derbaskirinê Xudan seva zarê te seva wan benda kê wekî malê xwe de tobe dikin kê wekî malê xwe de ruhê pîroz stendine lê neferê malê nizanin ilayê wekî ewana Te dihevînin Xudanê şîrin Alêlûya Jesus Kromêrê bîcis Gada Îsûs can bira navê te pîroz be Xudan çimkî tu hêjayî bavê me yê ezmana em jî ji te razî ne seva neferê malê seva zarê xwe Xudan seva dê bavê xwe isa jî seva gedê xwe yê çûçik Andrûşîk jî Xudan tînim ber destê te û ez bihar dikim wekî qencbûn bi yalê te ye Xudan Û wê bihariyê em hiviyê ne, wekî rokê em ê kerema te mala xwe de bivînin û ça ew zarok digere û şikirbûnê dide navê te. Wisa jî em ê jî şehadetiyê bidin Xwedanê min yê erd û ezmên, wekî gelek jî bipên û bi wê bihariyê hê qewîn qedîm bin ber te, Bavê ezmana. Şikir, şikir, şikir navê te re. Wisa jî Xwedan ez hîvî te dikim tu gi nexweşa were remê. Îro gelek jî xwişk û birayê me bi Yaroslavê jî nava Sîbîrskê jî vê nexweşiyê ketine Xwedan. Isa jî civîna cem me jî şeherê Pênzayê hatiye dadan çimkî xwişk û birê me nexweş ketine Xwedan. Tu rema xwe bike tu destê xwe dirêj ke bavê ezmana. Qenc ke wana kê jî wekî neketiye Xwedan tu xwey ke wekî nekeve. Bila navê te pîroz be Xwedan. Isa jî hîvî te dikim bona zaroka Xwedan. Ew zarokê wekî hewceyê te ne, zarokê nexweş Xwedan. Seva xwişka me Çûçik Sûsanî Xwedan. Em zanin wekî xewa wê tune ji problem sêrî de Xwedan. Tu qenc kî, isa jî Lûkas qenc kî bavê ezmana. Operasya dilê wî pê destê te bê derbaskirin Xwedan. Isa jî Davîd tîk tîn me ber destê te bavê ezmana û gelek zarokê isa hene nava zarê me xwişk û biratiya Ûris da jî ya File da jî ya Ermeniya da jî Êzdiya da jî Xwedan gişta tîn me ber destê te û ez biharim wekî tu wan dua divînî çimkî tu dila enene dikî Xwedan. Hê me ber te çok nede tu haş hemû tiştê ey bavê ezmana. Bira navê te bilind û pîroz be. Isa jî duayê te heve ser vê online civînê Xwedan, ser wan kê wekî dipên evê civînê Xwedan. Bira duayê te ser ve gişt de heve, çimkî tenê tu hêjayî bavê ezmana. Seva hemû tiştê ez şikirbûnê didime navê te. Bira navê te bilind û pîroz be bavê ezmana. Bira duayê te ser biratiya me heve, biratiya wekî îro li berpirsiyar in qulix dikin Xwedanê min ê erd û ezmên. Tu wan jî were remê neferê wan zarê wana nava xebera xwe de qewîn qedîn ke Xwedan. Isa jî seva Ermenistanê jî dixwazim Xwedan. Isa jî seva Azirbêcên Xwedan. Herd yalava jî bavê ezmana bira edlaya te heve. Ne wiyalî da ne yalê me da Xwedan. Bira zarok nemirin bavê ezmana. Evî şerî bide segnandin tenê tu karî bavê ezmana. Isa jî seva miletê Azirbêcên jî Xwedan. Tu wan jî were remê zarê wana, bavê ezmana, ser vî agirî de avekê bîne Xwedanê erd û ezmên. Alêlûya! Şikir, şikir, şikir navê te re. Seva hemû tiştî şikirbûnê didime navê te. Razî me ji te seva hemû tiştî. Bira navê te bilind û pîroz be çimkî tu hêja yî. Bav, Kur, Ruhê Pîroz. Alêlûya! Amên Xwedan. Strana 156. Şikir Xwedê re. Bila navê Xwedan Îsa bimbarek û pîroz be bona rema wî, bona hezkirina wî, bona cefê wî, birînê wî wekî bona me bêfeyde nîbe, bawdewa nîbe. Ew cefê ku Îsa bona me dît, bona her merivekî dît. Bona wan kê ku baweriya xwe wê wê bînin, xeberê bînin, gotinê wî bînin, çi ku Îsa Mesîh Kurê Xwedê gotiye. Ew rûmeta ezmana hîşt, Îsa hate ser dinê, bû merî, kete dilqê însên. Mîna me bû xûn û goşt, wekî me mînanê xak e. Wekî me têke xayê wê rûmeta mezin. Wekî têke xayê ew ê warê ku ezmana ye, ku Xwedê bona me war ezmana hazir kiriye. Çimkî Îsa got, Bira dilê we neqelqele û netirsin, ez ê herim we re cî hazir kim û bên we bime cem xwe. Kî derê ez bim, hûn ê jî wê derê bin. Şikir be navê Îsa re bona van xebera, wekî pê van xeberê xwe Îsa bînê de ber dilê me, sebrê dide me, qewatê dide me. Pê wan xebera wekî em bikarbin deyax kin, bikarbin bimînin bihariyê de. Bişidin bihariyê de, qewat bin bihariyê de heta hatina Îsa. Bira navê Xudanê me Îsa Mesîh bimbarek be. Ez dixwazim ji xebera Xwedê bixwînim. Ema Îbranî de aha nivîsar e. Aha xebera Xwedê aha dibêje. Bo navê yekê gerek em hê gelekî guh bidine wan tiştên me bihîstine wekî em ji wan nexalifin. Çimkî heger ew xebera pê milyaketa hate gotinê, hîmgirtî ma û hemû neheqiyê û bêilimiyê heqê xwe rastandin, lê em ê çawa xwe xilas kin? Heger em guh nedine wê xilasbûna mezin. Bona vê xilasbûnê Xwedan pêş de dane sîn kir û yê ku dengê wî bihîstin neve esayî kirin. Serda jî Xwedê bi nîşana, keremeta, cûre cûre kirêt qewat û pêşkêşê di rê pîroz, pîroze belakirî şehadetî da. Çawa ku emrê wî bû. Şikir be navê Îsa re bona van xebera wekî xeber çi me hîn dike, xebera Xwedê îro çi me hîn dike wekî em hê guh bidine wan tiştên ku me bihîstine. Me bihîstiye, em zanin, em haş pê hene. Lê xeber çi dibêje me re divê hê gerekê em guh bidinê de, hê gerekê em bibên, hê gerekê em dîna xwe bidinê, hê gerekê wekî em çi nebin, wekî em bihariyê de sis nebin, wekî em bihariyê de nekevin, wekî em nekevin ji vê xeberê, wekî em sis nebin ji vê xeberê. Ser vê xeberê em sist nebin, ser vê xeberê em nekevin, ser vê xeberê em lê hêkûr rawêd xwe nava wê hezkirina Îsa de bavêjin. Divê nava hezkirina Îsa de rawêd xwe kûr bavêjin. Ne ew hemû tişt ji xeberê pêş de tê, ji xebera Xwedê, ji wan gotinê bona Îsa Mesîh. Divê gerekî hûn hê gerekî hê guh bidinê de. Çunku milyaketa got, Divê hemû neguhdariyê neêlimiyê heqê xwe rast stand. Lê bende wekî îro çawa guh nede gotinêd wan gotinêd ku Xwedan gotibû. Yê ku ji Xwedan bihîstin me re gotin, me ve eyan kirin. Em ê çawa ji xilas bin? Wekî em ku nenda wan tişta. Noma xeber dibêje bona vê yekî gerek em hê gelekî guh bidine wan tiştên ku me bihîstine. Me bihîstiye em zanin. Şikir Xwedê re. Şikir be navê Îsa re bira navê Xwedanî bimbarek û pîroz be. Wekî îro pê van xeberê xwe baristaniyê bînê de ber dilê me. Sebir sikanê dike dilê me. Wekî îro qewatê dide me ev xeberê Xwedê ne. Ev xeber wekî îro me bar kiriye me qebûl kiriye. Ev xeber pê zarê Xwedan Îsa hate gotinê, bihîstin û wana ev xeber me re gotin. Hemiyan re gotin, bela kirin. Temamiya topa dinê Îsa gote şagirtê xwe hûn ê qewatê ji jor bistînin û bibine şadê min ji Cihûstanê, Orşelîmê. Heta serê dinê, topa dinyayê hûn ê bela bin û ew ê bibin şehdê di min. Û em dinêrin qirna yekê de isa jî bû wekî ew şagirt temamiya topa dinyayê bela bûn û ev xeber bela kirin. Şikir be Xwedan re wekî îro ev ji xeber îro me jî bihîstiye û geleka bihîstiye û em çiqas zanibin, em çiqas me bihîstibe. Xeber divê. hê gelekî em îro guh bidine van xeberan. Xebera Xwedê bibe. Xebera Xwedê. Xebera Xwedê Îsa got, Re ye û jiyîn e. Çaxê gelek ji Îsa dûr ketin. Îsa gote şagirtê xwe wan donzdeh şagirtê wî bûn, got hûn jî dixwazin ji min dûr herin. Petrûs got, Xudan, em ji te ku herin, ew xeberê tu divêjî, xeberê jiyîna heta hetayê ne. Hayvan van xebere da bê Xudan, em lavaya Xudan bikin, em bêjin Xudan, tu ber me veke evan xeberê xwe, wekî em van xeberê te dilê xwe de qebûl kin, nava rihê xwe de qebûl kin, çawa xeberê jiyîna heta hetayê. Ey bi vê baweriyê em gerî qebûl kin. Bi vê baweriyê em nava rihê xwe de xweyî kin evan xeberana, wekî ev xeber xeberê jiyîna heta hetayê ne. Û em guh bidine wan xeberan. Divê xebera Xwedan çi dibêje? Bona vê xilasbûnê Xwedan pêş de danesîn kir û yêd ku dengê wî bihîstin neva eseyî kirin. Yêd ku dengê wî bihîstin, bihîstin, bihîstin dengê Xwedan. Û wana me ve eyan kir. Û wana me re got. Îro em jî dibên. Em ji Xwedan jî dibên îro. Ev van xeberana wekî xeberê Xwedan in. Xeberê Xwedê ne ku me re hatiye gotinê. Divê gelek caran û gelek cûra Xwedê pêş de pê pêxembera kal bavê di me re xeber daye. Gelek cûra û gelek cara pê zarê pêxembera Xwedê, pê zarê pêxembera kal bavê me re xeber daye. Xeber daye Xwedê. Lê van rojê di axiriyê de pê kurê xwe me re xeber da. Kîjan ku kifş kir wekî axiriyê bibe xaywarê her tiştî û bi wî jî erd û ezman afirand. Em dinêrin wekî ev erd û ezman jî bi Îsa Mesîh hatiye afirandinê. Bi destê wî hemû tişt hatiye kirinê. Şikir be navê Îsa re. Bira navê wî Xwedanî bimbarek û pîroz be. Ew e Xwedanê Xwedana û Padşê Padşa. Şikir be navê Îsa re. Divê Xwedê bi zarê pêxembera xit gelek cara û gelek cûra kal bavê me re xeber daye lê van rojê axiriyê de pê kurê xwe Îsa pê kurê xwe me re xeber daye. Şikir be navê wî re. Wekî ev xeber, ev gotinê wekî em divê guh bidinê da. Wekî em îro bibên evan xeberana, xeberê jiyîna heta hetayê ne. Wekî ev dinya ku îro sekiniye em bizanbin nivîsara pîroz dibêje. Nivîsar dibêje wekî pê xebera Xwedê ev dinya sekiniye. Bi qewata xebera xwe Xwedê xwayî dike evê dinê. Lê xeber dibêje axiriya her tiştî nêzîk bûye. Axiriya her tiştî nêzîk bûye. Nivîsar dibêje. Xebera Xwedê dibêje û xeber rast e. Xeber xebera Xwedê ye, Xwedê ti car derew nake. Xwedan xayê giliyê xwe ye, Xwedan xayê sozê xwe ye, Xwedan xayê gotinê xwe ye. Ewî çi ku gotiye wê ese û wexta bêsêrî. Şikir be navê Îsa re, cimeta Xwedê ye hezkirî. Xwişk û birano, guhdarno, îro mecal heye dîsa eke em xebera Xwedê bibên. Xwedê ew xeber îro tê dane sînkirinê bi gelek zimana, bi gelek zirava, bi gelek cûra hemû tiştî îro hemû tiştê xebitandinê û xeber tê dane sînkirinê. Xwedê îro ev mecal daye wekî îro hemû berev bibê evê xeberê wekî pê vê xeberê jiyîna wî heta hetayê hebe. Xazil wî merivî wî însanî yê ku evê xeberê bibê, guh bide evê xeberê. Dilê xwe ber xeberê veke. Wekî ev xeber têkeve di nava dilê her yekî û jiyînê bide, emir bide. Şabûnê têke dilê me her yekî. Wekî em bizanbin wekî emrê me heta hetayê heye. Şikir be navê Îsa re. Bila navê Xwedan Îsa bimbarek û pîroz be. Bona evan gotinê wî, evan xeberê wî wekî îro xeber me hîn dike, xeber me re dibêje, wekî em hê guh bidin de. Bende îro divê de ez zanim, ez hemû tiştî zanim. Ez rind zanim, zaf rind zanim. Lê zanebûn em dinêrin emir nade li guhastinê. Zane, bende zane, bende bihîstiye. Lê em dinin emir nayê gihastinê. Lê Xwedê çi dixwaze? Xwedê dixwaze kî emrê me bê gihastinê. Xwedê dixwaze wekî em bi rêyê xwe gazîknê. Xwedê dixwaze wekî em bi temamiya temamiya caniya xwe, temamiya qewata xwe, rihê xwe em gazî Xwedê kin û Xwedê xwe hez bikin. Em zanin lê ew zanebûn hindik e. Em divê em zanin lê karê nade me ev zanebûn. Lê çi wê karê bide me wekî em guh bidinê te. Guhê xwe bidinê. Em zanin lê em guhê xwe nadinê te. Em guhê xwe bidinê de di. Ez dixwazim ji xeberê meselekê bêjim ew guhdarîbûn çi ye? Di guh îsa meselek anî got du kurê yekî hebûn. Gote kurê mezin got law here baxçê min de bixebite. Got bavo erê ez ê herim. Lê paşê neçû. Gote kurê biçûk Got law here baxçe de bixebite. Got ez naçim. Lê paşê kurê biçûk poşpan bû çû. Niha kîjanî guhdarî kir. Kê got ez ê herim. Yan kê got ez naçim lê paşê poşpan bû çû. Ne ew ewê got got ez naçim. Rast got got ez naçim lê paşê poşpan bû. Poşpan bû û gurê kir, gura bavê kir. Guhdarî kir. Ev e guhdarî wekî bibê. Ev e guhdarî wekî tê de bijî biqedînî. Ev e guhdarî wekî ew xebera tu zanî bi xweyîkî tê de bijî. Şikir be navê Îsa re. Ez çima van xebera dibêjim xwişk birano, cimeta Xwedê ya hezkirî. Hemû guhdarno. Çima ez van xebera îro dibêjim? Wekî îro em rêyê xwe anda nekin. Wekî îro em bibê guhdariya xwe ev ê xeberê bînin. Ev xebera ku bona Îsa hatiye nivîsarê. Bona jiyîna heta hetayê wekî em bihar bikin jiyîna me ya heta hetayê hebe. Ez çima van xebera dibêjim? Xeber dibêje me re. Me re dibêje. Ve gişka re dibêje, min re dibêje. Divê bona vê yekê gerekê em hê gelekî guh bidine wan tiştê me bihîstine. Me pêş de bihîstine. Me çi bihîstiye, em çi zanin. Divê gerekê em hê guh bidinê de. Hê guhdar bin. Û çi ye guhdar ew mesela ku dibêje ew ê ku got ez naçim lê poşpan bû çû. Gurê kir. Ev e guhdarî yê gurê dike, yê xeberê daye, yê xeberê xweyî dike, yê xeberê hez dike, yê ku xeberê dernayê. Şikir be navê Îsa re. Wekî Xwedan eva xeberê xwe dike dilê me her yekî. Xwedan hazir e. Xwedan qewat e. Xwedan herî zor e. Em ser wê yekê du dilî nabin. Em ser wê yekê em ez ji vê bihariyê şikir Xwedê re em paş de venakşin. Xwedan qewatê bide me. Bira her yekî bide. Qewatê bide her yekî. Wekî em ji van xebera paş de venekşin. Em bawer bikin. Wekî rêyê me xilas be. Şawa şandî dibêje, em paş de, em ne ew in wekî paş de vekşin rêyê me hinda be, lê em ew in ku em bawer dikin wekî rêyê me, rêyê me xilas be. Rêyê me tevî Îsa heta hetayê bijî. Çimkî tu kes, tu tişt, tu xêr, tu qurban, tu tiştekî dimayîn nikare Rehê me xilas ke. Pêştirî qurbanbûna Îsa, pêştirî kirina Îsa, pêştirî ew niqitkê xûna Îsa ye pîroz wekî meriva temiz dike, dibaxşîne ji wan guna. Kê bar bike, kî qebûl ke, kê guh bide vê xeberê, şikir be navê Îsa re divê em îro hê guh bidinê de. Hê em guh bidinê de. Xwedan xaxa xeber da. Û yê ku tevî Xwedan bûn, yê ku ji Xwedan bihîstin, me re gotin. Û ser de jî Xwedê bi nîşan, nîşana, keremeta, cure cure kirêt qewat û pêşkêşêt rêyê pîroze belakirî şerdetî da, çawa ku emrê wî bû. Îsa, wekî em binêrin emrê xwe, ber her yek, wekî em binêrin emrê xwe, Xwedan çi keremet emrê me da kirine. Bê hesab. Wekî em pêşin. Gelek kiriye. Û heta niha jî ewan kerema, ewan nîşana, ew qeweta xwe ya zor Xwedan dide kifşê, eyan dike. Îro jî emrê me de, emrê her yekî de wekî binêrin emrê xwe Xwedan çi kiriye û îro jî dike dîsa. Çimkî Xwedan duh, îro û heta hetayê yek e. Xwedan nayê gihastinê. Çawa qirna yekî de Xwedan dikir, wisa jî Xwedan hazir e niha dike. Çawa destpêbûna dinyayê de Xwedan kir, wisa jî îro dike. Şikir be navê wî re. Bira navê Xwedan Îsa bimbarek û pîroz be. Em zaf razî ne ji Xwedanê xwe Îsa Mesîh. Wekî Xwedan evan xeberana dike dilê me her yekî. Me re tenê tiştek lazim e xwişbirano, cimeta Xwedê ye hezkirî. Wekî em îro dilê xwe, temamiya dilê xwe ber Xwedan vekin û bi rihê xwe gazî Xwedanê xwe Îsa kin. Em dua bikin. Em dil û can dua bikin. Em bi rih dua bikin. Em dilê xwe ber Xwedanê xwe Îsa vekin û gazî wî kin. Çaxê ceribandina Îsa de çi bû ew ceribandina wî? Ew dawê xwe yê xilaziyê gotî bikira pey re ku wê nemamtiya wî bihata kirinê bihata girtinê. Çaxê çû dua kir gote şagirtê xwe got tevî min hûn jî dua bikin. Çû dawê ewlin kir ku Xudan bira ev kasa heger hezkirina te be bira lê tenê ji min dûr xe lê bira xwestina te be bavo. Ew ê xwestina bavê digeriya. Û hat ser şagirta di nêv şagir razayîne. Ku hûn nikaribûn we saetekê jî tevî min nava ceribandinê di min de we tevî min dua bikira. Û hişyar bin gote şagirtan. Hişyar bin, nava dua de bin, wekî nekevin nava ceribandinê. Îro ev xeber dîsa qewat e û zor e. Û îro ew xeber me re jî dibêje wekî em jî hişyar bin, wekî em jî nava dua de bin. Wekî em jî guh bidine ev gotina û nava dua de bin, wekî em jî nekevin nava ceribandinan. Nava wan ceribandina de jî çawa Îsa got, Bavo, bira qerara te be, bira xwestina te be, bira emrê te be, ne ku ya min be. Em ê Îsa bêjin. Şikir be navê Îsa re. Bira navê Xwedan Îsa Mesîh bimbarek û pîroz be. Wekî em bikarbin nava vê bihariyê de, nava vê gumanê de, nava hezkirina Îsa Mesîh de wekî em miqerm bimînin. Şidiyayî cihê xwe de bimînin. Wekî em îro Xudanê xwe Îsa Mesîh binêrin. Şikir be navê wî re. Bila navê wî bimbarek û pîroz be. Em bi dil û can dua bikin. Em bi rih dua bikin û dilê xwe ber Xudanê xwe Îsa vekin. Îsa duh îro heta hetayê yek e, ew nayê gihastinê. Şikir be navê wî re. Amîn. Xudanê erd û ezmên, Xweyê min Îsa Mesîh, em şikiriyê û pesnê navê te didin. Em zaf razî ne ji te Xudan, bona wê rema te, hezkirina te, şîrîna te, bona ew birînê te, bona ew niqetkê xûna te ya pîroz, bona ew cefê te. Xudan em zaf razî ne ji te. A em ber te ne. Em bi temamiya dil û rihê xwe gazî te dikin Xudan. Em hewara xwe te tînin Xudan. Em gazî navê te dikin Xudan. Rebê şîrin. Wekî ew xeberê te têkeve dilê me her yekî, têkeve nava rehê me. Wekî îro em hê guh bidine wan xeberê te Xwedanê min î şîrin. Wekî em hîro hê gazî navê te kin Xwedanê min î şîrin. Dil û rehê xwe ber te vekin Xwedê min î şîrin. Wekî ew xeberê te dilê me de be, nava rehê me de be. Ewan gotinê te, wekî ew xeberê te xeberê jiyîna heta hetayê ne Xwedanê min î şîrin. Wekî te me re xeber da Xwedan. Wekî îro te ber her yekî vekir Xudan ewan xeberê xwe Rebê şîrin şikir be te ra. Tu yî Padişê padişa, tu yî Xudanê xudana. Razîbûn û şikirî te ra. Hurmet û rûmet te ra, tu hêjayî şikiriyê yî, hêjayî bistînî hurmetê, rûmetê û siyanetê. Xudan Em hewara xwe te dîbin. Tenê tu dikarî alî me bikî. Tenê tu dikarî me qewat kî. Tenê tu dikarî pêşiya me ve herî û em pey te bên Xwedan Îsa. Şikir be navê te re. Padşê jorin, Xwedanê erd û ezmên. Îro dinya bi qewata xebera te sekiniye. Şikir be navê te re. Razîbûn û şikirî te re. Da cimeta xwe bike Xwedan. Dawa civînê bike Xwedan. Rem be Xwedan dawa her yekî de. Xwedayê min rema xwe bike Xwedan. Em çavên me re tenê destê te be. Çavê me em tenê hewara xwe te bînin, gazî te kin, te binêrin Xwedan. Tu yî Xwedan û Xweyê me, tu yî Xelaskirê me, tu yî hebandina me, tu yî tenê hêjayî hebandinê, tenê tu yî ku hêjayî em serê xwe ber te daynin Xwedanê min şîrin. Bila hemû tiştî de navê te yî pîroz rûmet be, bimbarek be, bilind be. Şikir be navê te re, razîbûn te re Xwedanê min î şîrin Îsa. Ez hîvî dikim Xwedan dîsa bona miletê me, wekî te hewara miletê me jî bî. Wekî tu miletê me jî ji wê tarî derxî ronaya xwe. Wekî tu miletê me re jî remê bikî Xwedê min î şîrin. Wekî miletê me ber bi te vegere. Rastiyê nas ke Xweda. Îsa, xebera te qebûl ke. Xebera te, Xwedê min î şîrin, ser her xebera re ye. Şikir, razîbûn, hurmet û rûmet te re Bav û Rêyê Pîroz. Halêlûya. Amîn. Xweyê me nezdîtim nav emrê kinana gazî kir zû were wede gelek kine. Xweyê me nezdîtim nav emrê kinana gazî kir zû were wede gelek kine. Ah tu yî xweyê min rastî ronaya min tu yî kanya emrê min. Devinê min baş a birînê min leç kir pê xûna xwe yê pîroz. Devinê min baş a birînê min leç kir pê xûna xwe yê pîroz. Îsa te bîr nakim, tenê te hez dikim, Demê hîviya te me, bimirim jî para te me. Îsa te bîr nakim, tenê te hez dikim, Demê hîviya te me, bimirim jî para te me. Ah tu yî xweyê min rastî ronaya min tu yî kanya emrê min. Te gunê min baxşand birînê min qeç kir pê xûna xwe yê pîroz. Te gunê min baxşand birînê min qeç kir pê xûna xwe yê pîroz. Îsa bextewar im bona pêşkêşa te, pêşkêşa ezmana ku boy her herî ye. Îsa bextewar im bona pêşkêşa te, pêşkêşa ezmana ku boy her herî ye. Ah tu yî xweyê min rastî ronaya min tu yî kanya emrê min. Te gunê min baxşand birînê min qeç kir pê xûna xwe yê pîroz. Te gunê min baxşand birînê min qeç kir pê xûna xwe yê pîroz. Edlaya Xudan Xwedê zor û zêndî li we hemiya be, xwişk û birayêt min e ezîz û delal, gudar û temaşevanêt hêja. Şikir, razîbûn û pesindayîn yê herî zor re, yê herî qewat re, yê herî qenc û xêrxaz re bona vê mecalê ku em careke dinê bi piştê wî, bi dayîn û rehma wî dikarin. Beriyê wî bisenin, dîndara wî ye pîroz şa bin, xeberê wî ye zêrîn û rengîn bibihên. Gilîx gotinê Xwedê tu car deya neçin. Însan emrê wî rûbarê dinyayê mînanî bakî sar e. Meriv tên, meriv diçin, qurne bedîl hev diguhêzin, lê her tenê Xwedê ye ku heta hetayê ye tu car tu wext nayê gihastinê. Şikir Xudan Xwedê re bona wan xeberê pîroz ku em dibihên. Bira Xwedê tenê qewatê bide me her kesî. Ev gotin nek tenê Bimînin çawa bi pênûsê nivîsar ser kaxaz, lê weke bi gotinê Xwedê dilê me de cî bigirin û emrê me de ber bidin. Gotinê Xwedê neynîk in bi kîjana em xwe dibînin û gelek car xwe enene dikin ka gelo em baweriyê dan in, ka gelo Her tim û her gav kir û gotinê min Xwedê xweş tê. Ez hindava xwe de dixwazim bêjim gelî xwişk û bira, gelek car bi wan xeberê Xwedê xwe enene dikim û texmîn dikim wekî cihê min ê guhastinê gelek e. Cihê guhastinê gelek e ku gerekî biçadînim Hemû pirsê xwe de mînanî delaliyê Xwedê, berxê Xwedê yê çiyê Îsa Mesîh be. Bira Xwedê qewatê bide me her kesî, wekî em çawa bi hurtî û ji barê wî ser vê dinyayê bi vê yekê rabin rûnê. Şikir Xwedê re bona her mecalekê ku ewî me re çêkiriye. Gelî xwişk û bira, Qedera me ji Xwedê ye. Çi ku emrê me de dibe, bê îzn û hezkirina Xwedê nabe. Gav em dibêjin bê hezkirin û îzna Xwedê nabe, hinek meriv dişirmîş dibin wekî îro xirabî emrê mêriv de çêbû, yanî merivekî ziyan dît, çima hezkirina Xwedê ye ev ziyana bê pêşiya wî. Gava em dibêjin bê hezkirina Xwedê tu tişt nabe, em dixwazin bi wê yekê bêjin wekî her tişt binê hukmê Xwedê de ne. Yanî bê kontrola wî tu tişt nabe. Xwedê her tim hişyar e, Xwedê her tim piştgirêda ye û ew zane ew îznê dide yanî destûrê dide. Mesela diqe me hûn bêjin ew yek çawa diqewime? Lê em baş zanin xwişk û birana wekî xirabî ji Xwedê çê nabe. Her qencî, her ronayî, her eşq û şabûn, şewq ji wî Xwedanê zor û zêndî tê. Ew Xwedê ye. Xirabî pê ji wî çê nabe, tenê ji wî tê nûr û neder, rastî, helalî û başî û qencî. Gava Benî Adem û Hêwayê gune kirin ber Xwedê. Berî gunekirina wan Xwedê wan re got, Wekî nebî nebî Benî Adem tu berê vê darê bixwî. Hezkirina Xwedê nîbû wekî Benî Adem berê wê darê û hêwayê we xwarin. Lê Xwedê îzin da. Yanî Xwedê îro bende isa serbest û aza çêkiriye wekî azaya wî azaya wî bi tu tiştî rêbiriyê lê nake. Çimkî Xwedê çawa Xwedê aza ye her pirs û gavê xwe de, isa jî ewî merev aza dinêxist dilq û nîgara xwe de efirand. Wekî meriv jî baş zanibe çi ye qencî, çi ye xiravî. Rast e, berî gunekirinê xirabî Benî Adem va eyan nîbû, ewî nizanibû çi ye xiravî. Lê Xwedê îzin da, çimkî Xwedê heq e, dîwana wî heq e û ewî meriv. serbest û aza aniye dinyayê. Ji ber wê yekê ve îro mizgîniya Padşatiya Xwedê tê dalansînkirinê, herçiyê ku bi hev rezê xwe, bi azaya dilê xwe wê mizgîniyê qebûl ke, baweriya xwe Îsa Mesîh bîne, wê xilas be. Lê yê ku biteribîne, xilasbûna wî tune. Çawa însan hev rezê xwe, bi rezediliya xwe gune kir, neheqî şaşî tê berda ber Xwedê, însan gerekî isa jî bi hev rezê xwe, ser kirê xwe poşman be, gunekarî neheqiya xwe bide riyê xwe û vegere ber bi Xwedê. Xwişk û birayê delal, çima em dereqa vê yekê de dibêjin? Îro dinyayê de gelek ciya şer û daw e. Lê hinek meriv dibêjin wekî ev şer û daw Xwedê çêkiriye. Dibê çawa qencî ji Xwedê ye, isa jî xiravî ji Xwedê ye. Na xêr. Qencî ji Xwedê ye, xirabî ji Xwedê nîne. Xwedayê Heq got, Ji kanîkê du cûra av naxulxule. Yanî yan wê ava zelal bixulxule yan jî ava tal û şêlû. Issa jî wekî her merivekî ku îro qenc e, qencî dike, ew dicadîne wekî ji wî timê qencî pêş bê, xirabî ji wî çênebe. Xudan Îsa got, Ji we tu kes ku xirab e, xirabiya zar û ewledê xwe naxwaze, lê xêr û qenciya wan dixwaze, êdî ku ma Bavê we yê Ezmana çiqasî xêr û qenciya me dixwaze. Gelê xwişk û bira, ez vê yekê dibêjim wekî em baş zanibin, qetil, Zilm, xirabî, şer û daw ji Xwedê çênabe. Van yekan neynin ser per û baskê Xwedê. Em gerekî baş zanibin wekî Xwedê hezkirin e, nûr e, neder e, rastî ye, xêrxwaz e, bavê rehm û keremê ye, dilovan û berbihêr e. Ew timê qenciya mêriv dixwaze. Gava Benî Adem û Hêwayê gune kirin, Xwedê got, We çima ev tişt kir? Heyfa wî îro meriv tê. Wekî heyfa wî meriv nehata ewî delaliyê xwe Îsa Mesîh nedişande rûbarê dinyayê. Îro heyfa Xwedê me her kesî tê xwişk û birano. Em îro ber Xwedê hazir in bi gelek xemê dilê xwe. Ez hêvî we dikim gelekî xemgîn nîbin. Xemê dila gelek car meriv dikine halekî isa giran wekî bende gelek car Xwedê nabîne. Yanî Xwedê bi çi cureyî nabîne? Gava nivîsara pîroz dixwîne Tu tişt heş û aqilê wî de rûnanî. Gava daha dike, qey tê bêjî gotina wî hate gotinê dahê wî mîna tiştekî vala û pûç. Çimkî fikrê wî hemû wan xema ve girêdayî ye. Ew xem dibin sebebê wê yekê wekî meriv pêştirî wan xema tu tiştî nabîne. Û ew xem meriv dikine halekî giran û talî tengayê rihanê emrê me de pêş tînin. Xudan Xwedê me fêza hemû xema re ne, fêza hemû talî tengayê re ne. Çi jî hebe, bax be, bahoz be, lêhî be, tofan be, çi hebe ser vê dinyayê biqewime, gerekî tu tişt, xwişk û birano, nebe sebebê wê yekê wekî berê me ji Xwedê biguhêze. Bira Xudan Xwedê qewatê bide me her kesî. Ez dixwazim ji nivîsara pîroz ji gotinê Xudan Îsa Mesîh çend gotina bînim ziman û em ê tevî hev ber Xudan Xwedê xwe ta bin. Ez şikiriya xwe Xwedê tînim û dîsa diwakilînim gelê xwişk û bira. Xwedê haş xemê dilê we her kesî heye. Hev rezê xwe tenê bawer bikin. Tesmîlê wî kin. Yekê mînanê wî ser me re Xwedê ye, weksane xem tune ye. Xwedan Îsa Mizgîniya Yûhena de serê hevda de gava daha dikir ev xeber gotin. Te hukmê li ser temamiya merivayê da wî, wekî jiyana heta hetayê bide hemiyêt ku te dane wî. Ev e jiyana heta hetayê wekî ew te nas kin çawa Xwedêyê rastî, bê şirîkî bê heval û isa jî Îsa Mesîhê ku te şandiye. Xudan Îsa got, Wekî Bav Xwedê hukmê temamiya dinyayê merivayê daye wî. Ev xeber didin îzbatkirinê wekî çi ku îro rûbarê dinyayê heye bin hukmê Xudan Îsa Mesîh de ye. Ji ber wê yekê ve jî gava ew roja sisiya ji nava miriya rabû, ewî tamê da şagirtê xwe go çawa Hûn şadê min herin mizgîniya Padşatiya Xwedê bikin dengî, salax kin û ji vir şûnda heta axiriya dinyayê ez tevî we me. Go hukmê erd û esmên min re hatiye dayînê. Yanî rûbarê dinyayê tune tiştekî isa ser çi hukmê Xudan Îsa tune be gelî xwişk û bira. Ev yek Baweriya me qewîm qedîm dike. Ev yek me dişidîne ruhanî wekî em timê piştgirêdayî bin û tu car tu wext dudilî nebin gava em ber bi Xwedê tên tiştekî ji wî hîvî reca dikin. Binihêrin paşê Xwedam Îsa çi dibêje nava daha dirozgê xwe de. Ew ne ji vê dinyayê ne. Çawa ku ez ne ji vê dinyayê me. Wan bi rastiya xwe bi hirtî ji bareke xebera te rastî ye. Çawa ku te ez şandime dinyayê, min jî ew şandine dinyayê. Bona wan ez xwe bi hirtî ji bare dikim wekî ew jî bi rastiyê bi hirtî ji bare bin. Kûr bifikirin ser van yeka xwişk û birano. Ew ne ji vê dinyayê ne çawa ez ne ji vê dinyayê me. Bi xebera xwe wan bi hirtî û ji bare ke. Rast e bi xûn qinêta xwe bi bedenî em ji merivê vê dinyayê ne. Lê meremê dilê me, xwestina dilê me tişt tişt gerekê ji vê dinyayê nîbe. Em bi naliyêt Padşatiya Ezmîn in. Em ew îsan in ku îro Xwedê mecaleke isa me re çêkiriye wekî wê bê gav, wext û zeman gelekê xweziliya xwe hezkiriyê Xwedê bînin. Ji ber wê yekê ve gerekê îro em dest bidin ber hezkirin û kerema Xwedê, rehma Xwedê ku hindava me de Xwedê daye kifşê. Wekî tu tişt em dêrs nekin. Xudan Îsa got, Bavo, ji ber wan ve ez xwe bi hirtî ji bare dikim. Çawa Xudan Îsa ber min û te ve xwe bi hirtî ji bare kir, ew îro dixwaze wekî ez û to jî bi hirtî û ji bare bin bona wî. Bira Xwedê qewatê bide me. Lê tiştek heye, çi çi meriv bi hirtî ji bare dike? Rastiya Xwedê. Rastiya Xwedê her meriv dikare bi hirtî û ji bare ke û hîngê ji me tu kesê bê ber nemîne. Ez hîvî dikim evan gotinê Xwedê werên em dilê xwe de qewîm qedîm xweyî kin. Bira Xwedê. Baweriya me qewîm qedîm ke û bi hezkirin û şewata xwe jî me xinê ke. Çimkî em hewce ne. Çawa însanê wî ye bi hurtî û jibare yanî pîroz ser vê dinyayê timê ter û şîn bin. Ku nemînin bê ber. Binêrin Dawid pêxemberê Xwedê ji Zebûra 93 de çawa dibêje, biborînin ya 92 de rêza 12 û 13. Rastê mîna dara xurmê gul de, mîna erza Libnanê bilind be. Ew xana Xwedan de daçikandî ye. Hewşê Xwedêyê me de gul dane. Heta mezinaya xwe de jî wê ber bidin. Ter û şîn wê bimînin. Wekî salix kin ku Xwedan rast e. Ew Heqiyê min e, neheqî wî de tune. Xwedê ye heqiya me, neheqî wî de tune. Dibê ez ê timê te ro şîn bim. Yanî bigihîjim çi emrî jî ez ê her tim pesnê Xwedan Xwedê bidim, salax kim rastiya wî. Gelê xwişk û bira, yê ku îro ruha bînê emir ber me da berdide Xudan Xwedê ye. Ji ber wê yekê ve heta îro xûn û qinêt me de heye, bîn ber me de heye, em çawa qûlêt wî gelî gerekî salix kin rastiya Xudan Xwedê. Îsa Mesîh Şagirtê xwe re got, Go hûn hemû bira ne û hûn hemû şadê min in. Bira Xwedê qewatê bide me. Em çawa şadê wî, çawa birayê hev, qûlê Xwedan Xwedê, ser vê dinyayê bijîn, çawa însanê ne ku ji vê dinyayê ne û bi rastiya Xwedê, Bira Xwedê me bi hirtî û ji bareke, çawa ewî xwe, Îsa Mesî, ji ber me ve xwe bi hirtî û ji bare kir emrê xwe de, isa jî em jî ji boy xatirê navê wî ji ber wî ve bi rastiya wî bi hirtî û ji bare bin. Gelê xwişk û bira! Nivîsara pîroz me re dibêje, Ne dîtiye wî çavî, ne bihîstiye wî guhî, qe nehatiye ser dilê tu kesî, bawer bikin wekî xewna şeva de jî nehatiye ber çavê tu kesî, çi ku Xwedan Xwedê me hezkiriyê xwe re hazir kiriye. Bi rastiya Xwedê padşatiya wî fêza her tiştî re ne. Îro em bi nelêt ezmên in. Ezman e pêşiya me. Şikir Xwedê re wekî em ser vê dinyayê dijîn û em merivne bêguman nînin. Bira Xwedê me her kesî qewîm qedîm ke. Bira navê wî bimbarek û pîroz emrê me de timê bimbarek û pîroz be. Bira Xwedê qewatê bide Pêşê min gunekarî, isa jî we xwişk û birayêt min e ezîz û delal, wekî em çawa bi hirtî û ji bariyê wî ser vê dinyayê isa bimeşin, wekî ter û şîn bin bona navê Xudan Xwedê. Şikir Xudan Xwedê zor û zêndî re bi navê Îsa Mesî. Amîn. Berî ku niha em daha bikin çok din ber Xudan Xwedê xwe, xwişk û birayê hêja, isa jî hîviya me ji we heye, wekî em ji Xudan Xwedê xwe reca kin bona vî şer û dawê ku li ser sînorê Qerebaxê çêbûye, wekî Xudan Xwedê evî agirî bitemirîne, avekê ser vî agirî de ke, wekî ev agir çiqas here zêde nebe. lê bê temirandinê. Isa jî em isa dil û cehd ji Xwedê hêvî kin, çawa qey tê bêjî zarokê me ne nava wî şer û dawî de. Bi dil û cehd, bi mêrkîmî, bê tirs û bê dudilî em nêzîkî kursiya Xudan Xwedê ye ram û keremê bin. Bira xofa Xwedê dilê me de be û hezkirina me hindava Xwedê de isa be çawa hezkirina wî ye bêsînor û şîrin hindava me de. Bira daha Xwedê ser we be, Xwedê xemê dilê we gişka zane, bira Xwedê ya dila neke lê ya xwe bike çimkî em gunekar in û dilê însanî gelekî xirab û qelp e. Bira daha Xwedê ser we be xwişk û birayet hêja. Xudan bi xêr û bereketa xwe tevî we be û wa bihurtî, pîroz û jibarek e. Bi navê Îsa Mesîh, amîn. Em diha bikin. Ya Xwedê, Bavê me yê esmanan, Tu yê herî bimbarek, yê herî qenc, yê herî pîroz î. Tu yê herî rehm û dilovan û xêrxwaz î. Ez şikiriya xwe te tînim ku îro ev mecal me her kesî re çêbûye, em ber te ta bûne û hewir gaziya xwe te dadixin. Bi xemê dilê xwe, bi hemû nêt û fikra ve em ber te sekinîne, tu dila zanê û enene dikî. Ez şikiriya xwe te tînim bona delaliyê te Îsa Mesîh, kîjanî dane jiyana heta hetayê. Bavê ezmana, şikir te re bona rehm û kerema te, wekî te Xudan Îsa şande rûbarê dinyayê ku heye mecala xilasbûnê bona her merivekî. Şikir te re bona her miletekî. Xudan Xwedê zor û zêndî, Îsa Mesîh, berxê Xwedê hezkirî, tu hatî şerjêkirinê çawa qurban wekî ber gunê me ve. Hatî dayînê ku gunê me bêne kewandinê û bi xûna xwe ye pîroz te Xwedayê min em paqij kirin û helal kirin. Te bi mirina xwe tu ser mirinê ketî. Tu bi mirina xwe te kirê yê xirab û ew alt kir û ser ketî. Te canime bindest kir kurê Xwedê û dergê xêrê her însanî vekir wekî tu kes nemîne Bêguman û bêmecal. Tu yî mecala xilasbûnê, Kurê Xwedê şikir te re. Te got bavo, wekî te nas bikin û ji te Îsa Mesî ku şandiye bawer bikin. Çimkî jiyana heta hetayê vê yekê de ne. Qewatê bide me. Qewatê bide me, bi rastiya te em bihurtî û jibare bin bona te, çawa te xwe bihurtî û jibare kir, çawa hediya bê sûc, gorî, hatî dayîn ber gunê me ve. Kurê Xwedê qewatê bide, wekî ji me her kes çawa qûlê te, bona te bihurtî û jibare be. Û tu car em bîr nekin, wekî em ji vê dinyayê nînin, Em bi nalê padîşatiya te ne. Qewatê bide her hezkiriyekî xwe û usa jî min gunekarî. Bavê esmana, çav bidim te Îsa Mesî, xayê min, xilaskarê delal. Bira navê te rûmet be, navê te pîroz be. Ez hêvî te dikim, ev agirê ku îro Qerebaxê pê girtiye Xudan, Te wî agirî bitemirîne û avekê ser dake. Bira ev qetil û zulm, zorayî, çetinayî, xirabî ku çêdibin bêne hildanê xwe yê min. Bira hêsra te'l ser sûretê tu dê û bavî de ney. Bira Xwedayê min xûna însên nerije, ez hêvî te dikim meremê yê xirab dilê wî Xwedayê min bavê esmana nêta dilê wî bide sekinandinê. Bira meremê te bive nek yê xirab. Ez hêvî te dikim dilê padşah û serwêra jî biguhêze. Xweyê min, xweyê min, tu tenê xêrxwaz î. Û te ew yekî îzbat kir. Te emrê xwe ber me ve da Îsa Mesîh. Şikir te re Bav Xwedê bona wê hezkirina te ye bê helekar, bê leke û pîroz. Qewatê bide me, em wê hezkirinê de têr û tijî xinê bin. Û baweriyê de qewîm qedî bin. Dihate ser cimata te be, bira xêr û bereketa te, nava pîrozê te, nav neferê tu kesî ney hildanê. Miletê me yê gunekar jî were remê. Xwedayê min berê xwe me hemiya da ke. Qewatê ji bide me wekî em timê ter û şîn bin xana te de nava mêrgê te de Xwedayê min û salix kin rastiya te ye bimbarek. Dihate ser cemata te be her çar qulbê dinyayê û şikir te re xweyê min te em nehîştine bêguman Dê zûtirekê ser me de bê, qewatê bide me, wekî çavê me her yekî timê riya te be û gumana me her tim tu bî Xudan. Şikir te re bona vê mecalê bi rez bi hev rezê xwe em gazî te dikin û te qebûl dikin û pesnê te didin. Xwedayê min, bi edlayê te em Topî bin per û baskê xwe kirine, bi edlaya xwe jî destûra me bide. Em kî derê haziriya me hebe, tu tevî me bî Xudan. Bira navê te pîroz be ku hêjayî, bi navê Îsa Mesîh, rûmet razîbûn şikirî, Bav û Kur Ruhê Pîroz re. Alelûya. Amîn. Bavê me yê esmanan, navê te bimbarek û pîroz e. Bira her tim û her gav tu bimbarek û pîroz bî. Bira padîşatiya te bê emrê te be. Çawa li esmanan, wisa jî li ser dinê, ser vî erdê gunekar ku em dide birin. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me ya Xwedê. Bibaxşîne me deynêt me, neheqî û şaşî kêmasiyêt me, çawa em dibaxşînin deyndarêt xwe. Û me nebe nava ceribandinê, lê ji yê xirab tu me xilas ke Xudan Xwedêyo. Çimkî padşatî, qewat û rûmet ya te ye heta hetayê. Amîn.